کرێکارên elpiş min têne dîtin kirêkarên bajarê dihûkêne û daxwaza yasa cêbicêkirina razvekirî û yasa xanenişînan ji Wezareta Kar û Karobarên Komelatî dikin û dabînkirina civakî ye. Her wesa daxwaza nasnama girantiya jiyanê dikin. Belkefta cejna kirêkarên cihanê kirêkarên parêzgeha Dohok rêpêvanek ji bûyî berdem civata parêzgeha Dohok encam dan û daxwaznameyek arasteyî serokatiya civata parêzgehê kirin û dibêjin ne sendîkayê ne jî hikûmetê çi ji bûyî kirêkaran nekiriye. Tavê gavê xulme nekiriye xudan wekû sendîka. Gelek tiştê bûme kirîn ihtimala yani تعدال me hatiye kirin û boşîl me nehatiye kirin. Hikûmetê jî xulme nekiriye xudan heta vê gavê. عملك ديك شمات هما ما شناس نامنين يعني نا شرطبه نا شأوه اما شو اللي ما روجانه اما ابرو بقد يتصبوا خدي كلمه وكدي ناس نامنه ولا من ما ايكو هي نزا چنا اودینا کردن شو اللي بو منا سندیکا کرێکاران jî daxwazê ji Perlemanî Wezareta Kar û Karobarên Komelatî dike ku yasa karî bê pesendkirin û civata parêzgehê jî xweberpirs dibîne li hember kirêkaran û dibêje et amadeyne eger yaxa me jî bigirin. Ku yasakariya jimara 37 sala 2015 şilayê wan ve bête pesendkirin ewa derketî ji Perlemanê Iraqê û nûke kar pête dikirin li Iraqê. Palpişt û piştevaniya kertê taybet û berhemhênana navxwî bikin. Ji bo avakirina kargeh û projên karî dabînkirina tenduristî û dabînkirina xizmetguzarî li yasaya xaneşîn. Em xol beramberî hewe berpirsiyar dibînîn. Wekî Kak İsay biradera gotî em dengê teweyl verê nîneratiya hewe dikeyn heqê heweyê li ser me hey hîn gileyê xol me bikin û yaxa me jî bigirin neve bo hindê. Soz bitin em kar bikeyn bo hindê ku em bişên evan daxwazê teweyt rewa hindek alê cêbecê bêne cêbecêkirin. Etmawê pênçmeyên raborî da pitir ji 8400 kirêkarbûyînê endam di sendîka kirêkaran da li Dohokê. Sendîka kirêkaran jî diyar dike tana ji bûyî kirêkarî ne mûçe û ne jî girantiya jiyanê bo hatiye dabînkirin. Abdusamat Rêkanî, NRT, Dohok.